Ji pêşbirka rojiyê ev de bû her çaxê we xweş bin guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Careke din wekî her car em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji pêşbirka rojiyê. Bêguman wek her car pirsên me hazir in lê kêlek wê jî xelatê me hazir in. Niha me gere xwe dest pê bikin nava kolanên navçeya xwe. Kesên ku bersiva rast bidin diyariya wî hazir e. Kesên ku bersiva rast jî nedin mixabin ne hazir e. Bînerên me ji xwe niha jî li vê taxa hanê me gera xwe dest pê kir. Niha jî em pirsa xwe bikin. Eger bersiva rast da bêguman xelata wan hazir e. Dema te xweş be. Te jî xweş be ser çava. Ehla û sehla. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax be elhemdulillah. Elhemdulillah. Hûn? Em te nas bikin. Menal, Menal Saud. Tu vê de ji Dirbêsiyê bi xwe Erê wala ji Dirbêsiyê. Menal min ê niha pirsekê ji te bikin. Eger te bersiva rast da me diyarekî bi te din. Pirsa min jî dibêje heval Sakîne û rên hevalên wê li kû derê hatin şehîdxistin? Ê. Xiyarata bidime? Sakîne Cansîz û du hevalên wê jî hebûn. Ê. Xiyarat tune ne? Xeyarat belê hene. Xeyarat em bêjin li Parîsê yan Mosko yan li cihekî din. Na li. Yani em bêjin em ê di xeyarata bidin. Tu bixwaz em bikin sisê jî. Parîs û Mosko û em bêjin li Amerîka. Li Pa Parîs. Parîs. Ji ber sax mutekid e. Xwedê Parîs. Bela Parîs be. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya rojê kerem bik. Saet xweş be. Merhaba. Elê. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im. Ka tu ji ku derê tê wilo çanteyê te jî bi te re ye? Ez ji ma têm dewrê ji malê. Ji malê. Ji xwe re bixwîne. Belê em navê te jî nas bikin? Ebdullah. Ebdullah tu ji Dirbêsiyê ye? Na ez ji gundan. Ji gunda ye. Belê Ebdullah niha ez pirsekê ji te bikim ew pirsa min jî hizûre ye. Heger te nas kir ez ê bersiva rast te bersiva rast da ez ê diyariyekî bi te dim. Pirsa min dibêje çi ye ew tiştê ku dinivisîne lê naxwîne? Nizanim wala. Çima tu nizanî? Gerek tu zanibe. Xwendevan. Na, binem ew jî nêzî xwendinê ye. Ha pênûs. Dersa xwe mitekid e. Ha. Çawa nas kir? Ê ma dibê dinivîsîne û naxwîne. Belê. Bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bike. Saet xweş. Dema te xweş be. A te jî xweş be Rabbî. Çawa ye rewşa te çi ye? Sax be Rabbî Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne? Rewşa we çawa ye? Sax be em baş in. Elhamdulillah. Sax be Rabbî. Ya de kam te nas bikin. Firyal, Firyal Mihemed. Vê de ji Dirbêsiyê bi xwe ye? Ji Dirbêsiyê me. Belê ser çava ya vê. Sax be Rabbî. Ez pirsekê bikim. Eger te bersiva rast da me diyariyekî te de. Pirsa min jî dibêje Rêber Ocalan, Rêber Apo di kîjan salê de hatiye dinyê? Yanî. Ew bi xwe wek îro jî. Çarê Nîsanê rojbûna serokatî. Belê. Çarê Nîsanê. Ê di kîjan salê de ew? Ê wela sale. Nayê bîra te. Xwedê na. Ez xeyrata bi te dim. Bidime hele. Belê em bêjin di sala 1948 ya 1949 ya 1950. Hezar 1050 ez bêm qey? Na nehsid? 948 ya 49 ya 50. 49 49. 49. Mûrî ew seto. Eh, 49. Belê, tu bêj 49. Eh, 49. Belê, bersiva te jî rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Sax be. Saet xweş be. Û em gelkî spaza we dikin. Hûn sax bin Rebî. Merheba. Ehlên. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş. Kam te nas bike navê te çi ye? Aydîn. Aydîn. Tu vê te ji Dirbêsiyê bi xwe yî? E. Navê te pir xweş kî ev navê xweş li te kiriye? Bavê. Bavê te. Em spasiya wê dikin ku navê wilo xweş li te kiriye. Niha jî ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te bersiva rast da em ê diyariyekî bi te din. Pirsa min jî hizore ye. Dibêje du bira hene her tiştî dibînin lê hevdu nabînin. Çi ye? Wilo bifikir. Ya wek yekî di vê de bike li Almanya. Na na ne wilo. Du bira ne her tiştî dibînin lê hevdu nabînin. Her tiştî. Ez nas dikim. Çavê hevdu. Çavê me neye. Belê wey biranê nêzîkî hev in û her tiştî jî dibînin bes hevdû nabînin. Belê tu ji bersiva xwe muteakid e? Belê ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî şirîngeha Besam Kerem bik. Saet xweş. Elîn. Merheba. Ehla û sehlen ser çavan. Çawa yadê roja te? Baş elhemdullah hûn sax bin Rabbî. Sax bi Rabbî. Yadê em te nas bikin. Çi halê te yî? Hûn ê min nas bikin. Ema em ji vir in. Eyşê. Eyşê divê te ji Dirbêsî ye? Erê ji vir im erê wala. Belê ser çava. Çavê Yadê te. niha ez pirsekê bikim. Heger te bersiva rast da ez ê diyariyekî te dim. Ê de. Pirsa min jî dibêje yekem bajarê Rojavayê Kurdistan em bêjin Çemê Xabûr tê de derbas dibe. Bajarek li Rojavayê Kurdistan e. Erê. Ew bajarê yekem yê ku em bêjin Çemê Xabûr tê de derbas dibe çi ye? Wala ji xwe min jî fehm nekir te got. Çemê Xabûr çi tê de derbas dibe? Çemê Xabûr di bajarekî tenê derbas dibe. Di vê de bi xwe. Erê derbas dibe erê. Erê li vir derbas dibe xebera te. Ew çi bajar e? Ê bi Xwedê niza. Ez xeyaneta bi te dim. Hera bêj. Belê em bêjin Serê Kaniyê ya Efrîn ya Kobanê. He. Kîjan bajar? Xwedê em zê em zê Efrînê. Efrînê? He. Wê dora te gîş bên Serê Kaniyê ha. Efrînê Serê Kaniyê wala ez jî nizanim. Kîjan ji wan? Xwedê ez jî nizanim vê ya. Wala Wê befer. dora te jî gîş bên Serê Kaniyê. Raya xwe naguhere. Ji Serê Kaniyê Serê Kaniyê. Serê Kaniyê. He. Belê ji xwe bersiva te rast e diyariya te jî ji kampanya De'do ji kerem Belê wala. Sağ. Saet xweş be. Merhaba. Merhaba. Çawa îro şate çi ye? Baş. Gulîkî te yî xweş çi keş te çêkirine? Em min çêkirî. Te ji xwe çêkirine? Belê kam te nas bike navê te çi ye? Navê min Alva Mihemed Elî Ezîz. Serçava Alva tu vê de ji Dirbêsiyê yî? Belê ez ê niha hizorakê bêjim. Heger te berziva rast da ez ê diyariyekî bi te dim. Hizora min dibêje tiştek heye guhdar dike lê em bêjin bêguh e. Û em bêjin diaxive bêziman e. Çi ye? Bêziman e. Guhdar dike bes guhî tine yanî bêguh e û em bêjin diaxive û bêziman e. Bêziman e. Li cem her kesî heyî di dema niha de. Mala? Li mala kesayeta. Ka bi fikir piçkî. Çiloyî. Telefon. Ez bersiva xwe muteakid e. E. Belê ji xwe bersiva te jî rast e diyariya te jî ji kampanya rojê kerem bik. Saet xweş. Merhaba. Wey ser çava. Ehla Çawa ya baş baroşa te elhamdülillah. Walla baş elhamdülillah. Sağ be. Kam te nas bikin. Ez babê hewasim. Belê, tu bê de ji Dirbêsiyê bi xwe yî. Dirbêsiyê bi xwe me Tirkem berim, Remakî me, Xwedê ji te razî be. Silavê taybet ji vir heta Tilkem ber. Eywa, sağ sağ. Ya bo niha ez pirsekê bikim, eger te bersiva rast da me diyariyekî te din. Pirsa min dibêje yekem yê bajarê li Rojavayê Kurdistan çemê Xabûr lê diqelibe çi ye? Çemê Xabûr? Xabûr tê derbas dibe. Çemê Xabûr lê derbas dibe, çemê Xabûr Tiltemir derbas dibe, Hesekir derbas dibe, derê Binya Hesekir, derê. Na, ew li bajarekî tenê derbas dibe. Tiltemirê. Ew lê serê kaniyê. Belê. Ew serê kaniyê. E. Ji bersiva xwe muteakid e. Ebeden. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş be. Sax be, sax be, saet xweş. Merhaba. Helê. Çawa yadê roja te çi? Sağ Xwedê we bihêl sağ Rabbî. Sağ bi kam te nas bikin navê te bixêr. Navê min Zerga. Tu vê de ji Dirbêsiyê bi xwe ye? E. Belê niha min bêjin tu vê de kar û niştî bû. Cew xweş e. Xweş e wala cew. Niştina te jî xweş e. Em ji xwe bersiya dîwarkê xwe rûdinên xweş e em aciz in kes tune. Belê. Yadê niha ez pirsekê bikim eger te bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Pirsa min jî dibêje heval Sakîne û hevalên wê li kû derê hatin şehîd xistin? Ji bîra min çi wala navê çi. Ji bîra te çi ye? Erê. Ez alî te bikim. Erê ne. Min bêjin li Parîsê ya li Rûsya. Parîsê. Hat bîra te. E. Ji bersiva xwe te kide. E. Belê ji xwe bersiva te jî rast e û diyariya te jî ji Zêrê Îbrahîm Remo kerem bik. Saet xweş. Sax bi Rabbî. Guhdar û şopînerên hêja û delal gera me li vê taxa hanê bi dawî dibe. Tavê Kelyanê em ji we re dibêjin bi xatirê we.